Bi armanca bihêzkirina peywendiyan û li darxistina hevdîtinan li gel alî û partiyên siyasî, şandek ji Ofîsa Cîbecîkariya Tevgera Çaksazîya Kurd Gojheriyek ji Welîd Ferman û Kazım Xelîfe û Fîrûzşah Ebdirrehman û Hevrêzkarê Giştî Feysal Yûsuf û nûnerê tevgerê li Herêma Kurdistanê Cedean Elî seredana Herêma Kurdistanê kirin. Şanda Tevgera Çaksazî hejmarek hevdîtinê li Herêma Kurdistanê pêk anîne. Destpêkê di 28 heyva dehan de. Kolgel Berêz Hemîd Derbendî serokê peywendiyên giştî ya Serokatiya Herêma Kurdistanê pêk anîne. Kotê de şanda tevgerê supasiya Serokatiya Herêmê kirin li ser pêşwaziya wan herwiha pîrozbahî li Herêma Kurdistanê kirin piştî serkeftina wan di hilbijartinên Iraqê de. Herwiha diyar kirin got ev serkeftin hemî biriya Serok Mesûd Barzanî, rêveberê Projeya Netewî Kurdistanî li Herêmê û Projeya Netewî li Kurdistana Sûriyê jî. Ji aliyê xwe ve Berêz Derbendî supasiya Tevgera Çaksaziya Kurd kir li ser kar û helwestên wan û rola wan di xizmeta proseya Kurdî li Kurdistana Sûriyê. Di 29 heyvaborî de li gel Serokatiya Partiya Yekîtiya İslamî Kurdistanî civîn pêk anîne û li ser giringiya Ekrêziya Mala Kurdî li Kurdistana Sûriye û Iraqê tekez kirin. Bi taybet di rewşa gunaha de dever têde derbas dibe, her wiha hejmarek mijarên din yên herêmî û navdewletî jî guftûgo kirin bi taybet mijarên girêdayî Sûriyê û şîweyê bi destxistina mafêgelê Kurd di Sûriya pêşa rojê de. Di heman rojê de jî li gel serkirdatiya Partî Demokratîk Kurdistan Îran civîn pêk anîne. Gotê de serxweşî li Partiya Navborî kirin bi şehîdbûna hejmareke pêşmergeyên wan li ser destê rejîma Îranê. Her wiha behsa mijarên taybet bi rewşa siyasî li Kurdistana Îran û Sûriye kirin û tekezî li ser pîwîstiya berdewamiya peywendiyan di navbera wan de. Her wiha di heman rojê de jî civînek li gel Partî Demokratîk Kurdistan pêk anîne. Got di wê civînê de behsa pêşhateyên dawiyên Kurdî û herêmî û navdewletî hate kirin. Di siyê heyvadehan de hevdîtinek li gel nûnerê Partiya Sosyalîsta Kurdistana Tirkiye pêk anîne. Kotê de rewşa siyasî Kurdî li Sûriye û Tirkiye bi taybetî û ya Kurdî bi giştî guftûgo kirin. Her wiha di 31 heyvaborî de civînek li gel Berêz Azad Berwarî endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratîk Kurdistan pêk anîne. Têde Berwarî tekezî li ser giringiya peywendiyan bi hemî aliyan re kir û behsa giringiya karê hevbeş û yekrêziya gelê Kurdî kir. Di yekê vê heyvê de şanda Tevgera Çaksazî civînek li gel Partiya Şûî Kurdistanî li darxist. Têde behsa rewşa Sûriye bigiştî û ya bajarê Efrînê bi taybetî hate kirin û behsa pîwîstiya berdewamiya peywendiyan di navbera wan de hate kirin. Dawîtirîn civîn Tevgera Çaksaziya Kurdê li gel Partiya Yekîtî Niştimanî Kurdistanî pêk anî. Goj aliyê Polîtbüroya Partiya Navborî bi serokatiya Seîdî Pîre û hejmarek berpirsên din hatin pêşwazî kirin. Têde behsa rewşa Kurdistana Sûriyê û rola Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê hate kirin.